دم خوش گهدار و تماشاوان هێژا ez Cemal Batunum û bernameya basî roja îro pêşkêşî werdim. Rojeva Kurdistanê germ e. Kargeriya pirsgirêk û rastiya Kurd ne tenê li ser mêza raya giştî û dîplomasiya herêmê, her wiha ya cîhanê jî. Li aliyekî rastiya li Başûrê Kurdistanê bi êrişên milîşyatên heşta şabî, artêşa Iraqê bi alîkariya rasterasta Îranê û dagerkerên din ên herêmê tê jiyandin, ku niha yek ji babetên herî giringa Kurdistanê û cîhanê ye. Her wiha rewşa Rojavayê Kurdistanê got Kurd dipirsin, heman rewşa bêdengiyê beramberî Rojava jî dê neyê te jiyandin. Derdora Rojavayê Kurdistanê, gelek hewldanên neteweyî herêmî û her wiha navneteweyî jî hene. Konferansek din li ser çareseriya krîza Sûriye ji dervî Astana û Cenevê zêde dibe, diyar e di demek nêzik de li Soçî ya Rûsya, konferansa diyaloga neteweyî yan jî Kongreya Gelên Sûriyeyê li dar dikeve. Li ser erdê jî doza Kurda Rojavayê Kurdistanê bi çi rastiyan re berbiçaftê, li gel serokê Encumena Niştimanî a Kurd û Sûriyeyê enekese ku mêvanê me ye Birêz Birahîm Biro, îro di bernameya basî roj de em dê binirxînin. Kêk İbrahîm bi xêrhatinek germ destpêkê de, em ji Kongreya Soçî dest pê bikin. Niha enekese wekî ku em agahdarin li du cihan vexwendin ketiye destê wan de yek li Qamişlo, yek jî li Stenbolê. Gelo çima du name ji yek aliyê re hatin? Spas kak Cemal. Heta niha vexwendin nehatine. Tenê Wîzareta Derve Rûsî nav nîşan kirine ev ê bên vexwendin. Lê heta vê kêlîkê ez bahorim ew aliyê din jî yê ku navê wan hene heta niha nehatine vexwendin. Lê heger yanî vexwendin bê ji Encumena Niştimanî Kurdî re wê şandeka encûmenê here, yanî encûmen emîndariya giştî li Qamişloyê jar li Stenbolê bil Hewlêrê bil Kubê nûnerê encûmenê hene û tiştekî din. Belê. Niha yani wekî enekese ve biryar girtiye ku hûn beşdariyê di vê kongreya ku li Soçî de ev ê bibe bikin. Heta vê kêlîkê me tu biryar nebiriye. Ême wek enekesê me gotî çi kongrek çêbibe li ser rewşa Sûrî em ê tê de amade bin. Tişta sereke, tişta gil Cinêv tê kirin. Ji Cinêfa di duwa di 2014 hetanî aniha hemû kongrê Cinêfê em amade bûn. Ê esîtana jî em hineka amade bûne. Aniha çi kongrekî di jî çêbibe, ê me bahoriya me ge em dizanibin çi projeyê we kongrê hene, çi ecendê wê hene, em tê bejdar bin, em bergeriyê di ber mafê xwe dibikin. Heger ew kongr yanî bi ser neket yan jî ji bo rewşa Sûrî tevdî bi tevayî jî yan jî ji bo mafê milletê Kurd tiştekî encam neda, em nabin şahid li ser tiştekî mafê me tê dûtine be. Kêk İbrahîm wekî te dest nîşan kirî, navên wan aliyên ku wê werne vexwendin ji xwe derketiye, heta niha îtilafê û her wiha desteya bilinda danûstandinan jî ragihandine ku ew dê beşdariya kongreyeke wisa li Soçî nekin. Bêguman egerên wan jî hene. Lê ev yek gelo bandorê li we dikê weke enekese. Na, ême wek enekesê berî niha jî yanî em ne bi delaleta îtilâfa Sûrî yan destaya bilind em hazir bûn û nehazir bûna xwe dikin. Ême wek Encumena Niştimanî Kurdî em karê xwe wekî berjewendiyê milletê Kurd çawa hebin û berjewendiyê milletê Sûrî jî tevayî em ne girêdayîne bi çûn û neçûna aliyê dinê opozisyonê. Lê em jî behwerin gê çi kongrek dibin çavdêriya navdewletî de be û bi taybet jî Cinêv bi ser keve ew ê tiştekî baştir be. Her îro Kêk İbrahîm Wezîrê Derveyê Rûsyayê Sergey Lavrov ragihand ku hûrgiliyên Kongreya Soçî hîn ne zelal. Lê wekî enekese tu agahdarî yan jî heger vexwendin jî bawayekî fermî nehatibê kirin. Wan danûstandinê we de tu agahdariya we li ser rojeva vê kongreya li Soçê wê li dar bikevê hene. Ême berî
بەری دو هەیڤ ما دیتنک بە ویزارەتە دەرڤێ رووسیر کرد بە جگرێ وەزیرێ دەرڤێ بەگدانۆف میخائیل بەگدانۆفرە و هەنگیژی مەخواست ینی ڕۆلا رووسیا ڕۆلێکی سەرەکەی سووریدە وش بۆ بتایبەت ژیش بۆ مافێ ملەتێ کورد دەستورە سووریا پێشەڕۆژێدە ئەوان هەر وەختێ رووسیا دای خویاکردن گە ئەو چارەسەریکێش بۆ سووریا ببینن بتایبەت مەسەرێ دەستوری و مافێ حمە پێکاتیا و بتایبەتجی مافێ ملەتێ کورد ئەفسۆس دانێ vê dema dawiyê de me qunsilê Rûsî li Hewlêrê dîtî berî çend roja me ev pirs ji wan kirin. Me got em dixwazin çi naveroka vê kongrê be. Çil hemêmîn be, çil Soçî be, çil Moskw be, deverek dibe. Em dixwazin berî em bên vexwandin em dizanibin çi naveroka wê de heye. Ewan jî got em jî dixwazin nerînê we hûnê amade bibin ya amade nabin. Me got ew ême yanî biryara me Encûmena Niştimanî Kurdî wextê tiştek yanî ji bo milletê Sûrî ji bo milletê Kurd tê hebe bêguman em ê hazir bin fêdak milletê me tê hebe. Kek İbrahim her wiha li gor agahdariyan Rûsyayê li Astanê her ji Îranê û Tirkiye jî xwestiye ku di amedekirina vê kongreyê de hevkarê Rûsyayê gelo di sêqoliyekî wisa de hûn dibînin ku yanî helwesta Tirkiyeyê helwesta Îranê beramberî pirsa Kurd tiştekî eşkere ye. Gelo hûn dibînin ku kongreyekî wisa got çavneriyekî Tirkiye û Îranê jî têde hebe hevkariyeke Tirkiye û Îranê jî têde hebe mümkün e ser bikeve ji bo Kurdan li Sûriyê. Ez negelkî agedarim Îran çawa lê dinare lê min yanî nerîna Tirkiya şopandiyê ew bi rastî negelkî pêrene. Yani tenê yanî ji xalek ji xalê beyana Esîtana dibînin Rûsya şêwre kûlo bike lê yanî ew dema wê nekirin û kêleka wê nesekinîn. Ez ne bawerim gelekî baweriya wan pê jî tê. Yek ji babetên herî zêde ku te bi xwe dest nîşan kir û Tirkiye belkî ne li gel be tiştê ku ji raya giştî re hatiye eşkere kirin ew e ji aliyê berpirsên Türk ve jî ku vexwendina PYD ew naweke sînorekî sor ji xwe re dibînin. Dibêjin ku PYD amedebûna wî na li kombûnekî wisa tiştekî ku nayê pejirandinê ji aliyê me ve. Wekî enekese hûn nêzîka heya we ji vê pirsîre çi? Ev dimîne yani hetaneha çi kongrekî navdewletî peyê de cih xwe tê nedîtiye. Yani ne ji ber Tirkiya tenê qebûl nake. Yani heme aliyê opozisyona Sûrî qebûl nakin, aliyê navdewletî qebûl nakin. Yani çi qas peyê de di nav Hêzê Sûriya Demokrat de ez îro bala xwe demê hemû berpirsên peyê de çi dibêjin? Dibêjin em ê bên vexwandin wek Meclisa Sûriya Demokrat, wek Fîdraliya Rojavayê Sûrî, Bakurê Sûrî. Yani ew bi xwe dizanin gê tu aliyê navdewletî jî wek peyede wan dawet nakin. Ev xuya dike hetaneha nerînekî tevayî cîhanê li ser wan heye belkî di aliyê şer de bi kar tên yani li dijî Daişê Amerîka alîkarî gelek mezin kir pê projeyê xwe bimeşîne lê ji aliyê siyasî de ew bi xwe dibêjin yani hemû berpirsê peyê de dibêjin dibe hetaneha ji aliyê siyasî de tu têkilî bi Amerîka re nehatî danî. Wilo jî hemû aliyê dinî navdewletî Ewropa jî Rûsya jî wê alîkariya siyasî gê ferz bikin hetaneha nikarîbûn bikirina. Baş e kek İbrahim niha li ev bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê dilgiraniyekî gelekî mezin li gel Kurdan hemû jî peyda kirine. Yani di vê proseya va bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê rû didin de jî her pirsa yekrêziya Kurd tê ziman. Got Kurd yek bin dibe ku ev bûyerên ku rû dayî jî bi vî şêweyî nikarîbane rû bidin. Niha li kongreyekê wekî enekese ger hûn beşdarî bikin di Kongreya Soçî de û aliyekî dî Kurd PYD yan jî bi navê HSD beşdariyê jî bikin gelo wekî enekese hûn bi wî çavî dinerin ku
هون وەکی ئالیەکی کورد بە هەبوو دوورە لێ دەری تەف بگەرن یان وەکی پێیەدە بسەری خۆ تەف بگەری وەکی یانژی هەسێدە گۆ بینە بە خوێندنا وێ دەری و وەکی ئەنجومەنا نیشتمانیە کورد سووریەی هونژی هونی بسەری خۆ وەکی پرۆژەیەن خۆیانکی هەفکاریەکرد ناوەدە ممکنە ڕوو بدەیت کۆنگرێ یەک ژێژعالیکی دێ حتانەها پەیەدە دهۆندرێ وان سازیەک نزان پەیەدەی تەودەمێ ئیدارەیە فدرالیا باکوڕێ ده ناوێ وێ هەنێ ده هەممە ناوێ خودێ هەممە سازیە خودێ ڕۆژێکی نەگوتیز نوونەرێ کوردامێ و قبول ناکە نوونەرێ کووردا بوو ئەف پرۆبلەمە گەلێک مەزنێ یعنی وەختێ ژمە تێ خواستن یعنی گەلە خەلکی مە ملەتێ مەی دلشەوات دەبێژە گەرە کونلاو بکەن کورد یەکشان دێبن ئالیەک خۆ ناکە کورد و ناخوازێ گناوێ کوردیتیەژی لەسەر هەبێ بە خورتیژی دبێژە گەرەک تو نەبێ مەسەلێ نەتەویل پاشخواهشتن و ئەون ینی ئەو سیاسەتاوانی نەتەوا دەموقرات بەرکارێکی نەتەوا دەموقرات دەکەن ئالیێدن ینی هەگەر خۆ ببینن نوونەرێ کووردا و هەشکەرە بکەن و ئەعلام بکەن هەنگی یەکڕێزیە کووردا گەلێکی گرنگێ لێ یەکڕێزیک نابێ ئالیێ ژالیکی بێکوشتن و بێگرتن و مەکاتبێتە ئۆفیسێتە بێن شەوتاندن و دەرکەوش دەرخش دەروی وڵات و هەممە زڵمێ بکن و تەنێژی دە کۆنگرێکی دێ دەبێ بە شاهد ژوارێ گە ئەوژی تش کەسێکی شەرعینێ یعنی ئەف دە ئالینێ گەرەک پێک بێن یەک ژێ دەژوان کارا بەردن ئەف کاری خراپ دژی کورتا و ڤالابوونا هەرێما کوردی و ئەو کرێنێ دژی تەفگەرا سیاسی کوردی تەنەکردنا سیاست تێل دەڤەرا کوردی دوێ دەژوێ بەردن ئادێ دوێ باوەریا خۆ بینن گنوونەرێ کوردانێ حتانەها قبول ناکەن گنوونەرێ کووردا بن باش ئەمش کۆنگرەیا سۆچی دەرباسی کۆنگرەیە و کۆنفەرانسا جێنێڤی ببن کێک ئیبراهیم جێنەڤا هەشتان وەکی هاتی ڕاگەهاندن di bîst û heştê vê mihê de dê civîna xwe li dar bixî. Niha li gora agahdariyan di civîna berê de di navbêna Encumena Niştimaniya Kurd ya Sûriyê û opozisyonê de hin nakokiyan rûdan. Gelo ev nakokiyî niha berî hîn Ceneva heştan dest pê bike. Di çi radeyê de ne û yani beşdariya ve di Ceneva heştan di wê çawa be. ئەو ناکۆکی هین هەنێ لێ دەبگت ناوبەرە ناکە و جنێف هەیشتا دێ ڕیادا دوا چێ ببێ کۆنگرا ڕیاد دۆ چێ ببێژ نابەرە دە و پازدێ وێ هەیوێ هەنێک هێویەمە هەنێ گەگوهارتنن دیکۆمنتێ سیاسی دیکۆمنتێ ئۆپۆزیسیۆنێ دێ ڕیادا دوا دێ چێ ببن وەکەنێکە سەونێ بچنە ڕیادا دووە بێگومان بەێ یعنی ئێمە ئەم هەوڵ دەدنژی ئەم وەکە ئەنە کەسە نەدهۆندڕێ ئەتیلافێ تەنێت هەرن ئەستێ گەشتیمانی وەکی ئەنێکە لێ هەگەر ئەو دەرفەت چێ نەبووژی یعنی ئەم بەشێک ژێ تیلافێ بنژی جار دەمێ هەوڵ بدەن گە ئەو گوهارتنێ گناکۆکی نامە و ئۆپۆزیسیۆنی چێکردنێ دڕیادا دوات بێهلانی ئەو هێڤیاناژی هەنێکی ئانها نەزەلالێنج بەرگێ کۆنگرا ڕیاد دۆ یعنی سەر ڕۆژە مایە حتانها کەس نەهاتی وە خواندن باشە کێک ئیبراهیم بەرنامەیەک بە یا ئامادەکردی کوب حازری هەم بچین کۆنگریا دووە یا ریادێژی و یا جێنەڤا هەشتاژی هەیە بەرێ ئێمە ینی وەک ئەنجومەنە نیشتمانی کوردی نەڕینامەی سیاسی مەبەرێژ ئۆپۆزیسیۆنەژی پێشکەشگیری سەر ڕەوشە سووری تەواییژ و سەر ڕەوشە کوردیژی لێ مەخابن ینی ئەو تشتێک حتانەها پێک هاتنێ ینی هێویە ملەتێ کورد تەودی تەجسید ناکرد دهۆندڕێوان دیکۆمنتا تایبەتژی نەڕینا سیاسی یاگۆ دەستایە بلند لە لۆندنێ ساڵی چووی بریار پێستن ینی خاڵی وی پێشی دێ یاگۆ دوبێش سووریا دەولەتێکی عەرەبی ئیسلامیە ئەو ما هەر دەڤەرێ دێ ما ڕەفز کردی و ما گوتیە ئەv ئەم خۆ نابینم بەشێک ژێ گەر ئۆپۆزیسیۆن ئەv پرسێنگۆ بوونە ناکۆکی di navbêhnawe de li ser rişt bê û ev nakokî neghine çareseriyekî wê helwestawa çi vêkek بەهۆریەمەدە ئەنها کارێک گتێ کرێن ینی نەما وەک ئۆپۆزیسیۆنە گە ئەم دناف دە تەنێ وڵۆ دەرباس نابێت
يعني أنها قالك نارين هن جبو روشا سوري بلكي حركسك جبو برجواندي خود كي يعني روسيا بنارينكي دنارا إيران بنارينكي تركيا بنارينكي لي جبو ملتي سوري أف نارينا قدستايا بلند أو قرتي تو چارە سەریش بۆ سووری ناینێ و ئەم دزانن قد پێشەڕۆژێ وەختێک حەمە ئالیە ئۆپۆسیۆنی بێن سەر هەفتوو وێ ئەف نارینەهان ینی بتایبەت جێ ئەوە ئیسلامی و هەنێکی ئەوە عروبیژی ئەوێ ژێڤەگەرە کەک ابراهیم ئەم دەرباسی سەر عردێ ببن نها من بەرێ دەستپێکی دەژی گوت کو لە باشووری کوردستانی هەرێما کوردستانی یا سەکولەر دموکرات بوو ئارمانجا ئێریشین تایفیان میلیشیاتان ئێک و ئێریشی vêkeyana کوردی ku wekî modelek demokrat li cîhanê jî hate dîtin hate kirin û bêdengiya û rûdayî niha Kurd ji xwe dipirsin dibêjin gelo heman tişt li Rojavayê Kurdistanê jî dubare nebe wekî eneke se yanî vî wêneyî hûn çawa dibînin helbesta cîhanê beramberî Başûriyê Kurdistanê û ev proseya ku li Rojavayê Kurdistanê derbas dibe ku bi gelek şêweyan nêzîkî wêneyê Başûriyê Kurdistanê bixwe ye. Belê xwe pêlanên ser Başûrê Kurdistanê hat kirin pêlanek gelekî mezin bû yanî çiş tiştê navxweyî de hetan yên herêmî ge Îranê bi xurtî derbasî rewşayê bû û dibin çavdêriya navdewletî rijî ev pêlanek gelekî mezin bû dijî milletê Kurd lê tiştê li Kurdistana Sûrî berîgil li Başûrê Kurdistanê bibe ew tirsa me heye berîgî ev kar bibe me dizanî bû gil herêma Kurdistanê li Başûr yanî Kurd di erdê xwe de ne Kurd di cihê xwe de ne û hêzekî mezin e û ev pêlan li serê wan dibin çawa Kurd li Kurdistana Sûrî bi di sidê kîlometraj sê sidê kîlometraj deverê xwe derdikevin dirin deverek de çawa behwer dikin gi wê ew dever dibin kontrola wan dibimîne ev yanî rast tiştekî heq bû şerê dijî Daişê dunya tev de bi merer disekine gi Kurd dijî Daişê şer bikin lê bi navê Kurda bêlêkirin gi Kurd çûne bajaran Ereba çûne deverên dûr çûne Reqa çûne Dêrizorê ewa em ê qelenekî gelekî giran bidin bi taybet jî gi Amerîka pişta xwe bidime yanî aniha ev piştgirtiya Amerîkayê eskerî hinekî demanê didike vê demê tu xeter tinebe lê Amerîka heta niha nediyare stratîjiya wê li Sûrî birêz bir û ev pirsgirêk rû didin herwiha Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku xwe wekî nûnerê siyasî ya tevgera rizgariya Kurd li Rojavayê Kurdistanê dibîne dihata çaverêkirin ji alî raya giştî ve ku dawiya meha derbasbûyî kongreya we li dar bikeve pêk nehat çima çi bû Kongreya me van roja li dar dikeve Kongreya Encûmenê di rojin gelek nêzik de li dar dikeve demê çûyî hinekî tecîl bûn yanî gelek sedem hebûn hin ji ber xelkê deverê din mesela nikarîbûn bi hatana cizîrê yan jî rewşa emnî li deverê heta niha jî yanî encûmen yanî wê bi rengekî nîv veşartî û nîv heşkere kongreya xwe bike yanî çi dibijî wê bibe û biryarên peyedê jî di derbarê encûmenê û partiyên encûmenê de gelekî dijwar e heta aniha gelek serkirdayetiyên encûmenê endamê encûmenê hîn di zindana de hene lê tevî wilo jî encûmen biryara xwestindî dide min gelek nêzik de gerek aniha el wiriba ma berî du roja sê roja jî lê yanî ewan tiştin kirin rêl ber çûna me van roja girtine ana belê birêz bir û te daxuyaniyekê de ji Kurdistan 24 re eşkere kir ku hûn dê kongreya xwe li Rojavayê Kurdistanê li dar bixin hîn hûn li ser wê biryara xwe rijdin hûn ê li Rojavayê Kurdistanê li dar berê kongreya encûmenê jî li Kurdistana Sûriyê çêbe em wek partiyekî tî jî kongreya me nêzîk e em wê jî li Kurdistana Sûriyê çê dikin û yanî demin nêzik de jî ew ê çê bibin lê ew jî biryarin xirab distînin yanî rêl me digirin nahêlin hevalê me yî derve hazir bibin
اتهامات دكن او دكن ادعاءات دكن قال لك تشتغل سرما ديتين لتفيولوجي بريار او كونغرت بن Yani ev astengî wê nikaribin pêşavê bigirin ku hûn kongra xwe lê dar nexin û tu wekî serokê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tê beşdariya kongrê bikî. من بريارا من بو تايبت انه ازي بجداري بكم وشد بجي يعني كشتن دبي قرتن دبي شد بجي ببي لي انها بشتيفان اتهاماتي يعني بيسون جوبي او نيتك خراب هي وتهديدك خراب هي انها بريار جريداي بانجمني وبارتيامي جبرياري بستينن بچونو نچونامه از بندي وينام جبر جدستي من هنكي دركتانا Belê. Birêz biro her wiha di daxuyaniyên xwe ê dema dawî de. Rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê destnîşan dike dibêje ku enekese me li gel wan rêkeftin kirine lê ew dem derbas bûye niha rastiyekî din li ser erdê tê jiyandin enekese dikare li Rojavayê Kurdistanê wekî rêxistinekî sivîl karê xwe bike lê ji dervî wê pêve yanî ji xwe dwarê mesela pêşmergeyên Rojava de nikare hêzeke wê eskerî hebe weke rêxistinekî sivîl dikare xebatên xwe bike nêzîkî hiya we ji vê helwesta rêveberiya xweser ango PYD ango hêzên Sûriyeyê Demokrat çiye û gelo piştî kongrê jî amadeyîke we heye ku dva babetan de hûn li gel wê rêveberiyê qise dikin. ev bersivekê ev karêge ew dikin bersivekê ji hemû milletê me dî wek mi destpêkê ku ew milletê dilşewatiyê ku dibêje bere Kurd yek bin peyede û rêveberiya xwe bersivê dide dibêje ez nakim wez ti car qebûl nakim ku Kurd yek bin û tiştek ava kirî tiştekî Kurdî tê tuneyê yani tenê propagandak çê dibe Türkiye dibêje em qebûl nakin Kurd bibin kiyanek yan jî wê carekê Amerîka bêje divê Kurd hazir bin yan wê Rûsya bê divê Kurd hazir bin kenû ew nûneretiya Kurda dikin lê ew jî her wextê dibêjin em dûrî Kurdîtiyê ne em ne ji bo Kurda dikin em ji bo netewa demokrat dikin bêguman yani Kurdistana Sûriye jî netewê di tê de hene cê ihtiramê ne cê mafê wan bê parastin lê bi rengekî peyê de dikê qebûl nake gê tê projeyek Kurdî li Kurdistana Sûriye bimîne ne tenê yani peyê de wek beşek ji pekeke bi bahwerî em dibêjin yani Kurdîtî di Kurdistana Bakur de nehişt yani tu karekî yani ji serxwebûna Kurdistanê daketî nexwastina tiştekî ez bawer nakim yek siyasetmedarekî Kurd aniha bêje pekeke û peyê de û hemû rêxistinê pêvgirêdayî ji bo Kurda li her çarperçeyê Kurdistanê çi dixwazin Baş kek İbrahim niha li ser saheyê yanî rêveberiya xweser wekî bi bandora xwe bi desthilata xwe amade ye û tu dibêje ku rê nade ku em li wê derê xebatê bikin lê bi şêweyekî enekese li ser sahê di vê hebûna xwe ji raya giştiya cîhanê re jî destnîşan bike gelo di vê kongrê de babetên wisa jî hûnê qise bikin. enekese ji hundir derneketî ji hundirê welat derneketî her wextê ji çalakiyê xwe dike û her wextekê jî tê xuyanîkirin hebûn û quweta enekesê çiqaseyê bi taybet wan çend rojî çûyî me şehîdê xwe derbas kirin yani peyê de jî û milletê me jî û tevta jî dî bê çi qas xelk bahweriya wan bi Kurdîtiyê tê ez nabêjim ev xelkana Cemhûrê enekesenê yan ê partiyekê ne yani milletekî deş Kurdîtiya xwe bernade û bahweriya wî bi karê netewî û bahweriya wî tê her çarperçeyê Kurtî ji ber ku pirsa me dawiye berê hûn amade ne piştî Kongreya Encumena Niştimaniya Kurd Sûriyê berê li gel peyê de carekî dî li ser rewşa heyî li Rojavayê Kurdistanê hûn rûniştinekê pêk bînin hevdîtina pêk bînin û yanî bigihine nêzîkayê heger peyê de garibe menaxekî baş ji bo danûstendinê bike ji meselê girtinê
ومسألة شوطاندني ومسألة دوركرني وان مسألة جي فقاري ولسر ام كاربن شركاتيك سياسي عسكري إداري بكن بيقومان ام حر وقت حاضر گلکی سپاس سپاس. برو تماشاوانین هیجا به وی آوایی اما هاتن داویا برنامه ایرویا باسی روش حتی برنامه یک دینا باسی روش هر شب